Di raportekê de li ser avakirina projeyên şuqeyên niştecîkirinê li herêma Efrînê, Rêkxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê dibêje ku Rehmî Dogan, Rehmî Dogan kî ye? Waliyê Hatayê ye li Tirkiyê. Hatayê dibêjim ji ber ku Hatayê berê perçeyek ji axa Sûriyê bû, piştre bû beşek ji axa Tirkiye heta niha li ser nexşeya Sûriyê Hatayê di nava xaka Sûriyê de ye lê êdî bûye axa Tirkiyê yanî bûye parêzgeheke Tirkiyê. Waliyê wê parêzgehê wê parêzgeha Hatay ya Tirkiyê ku niha endezyar û biryarderê cîbicîkirina projeyên avakirina xaniyan e ji bo malbatên kes û karên grûpên çekdar li Efrînê ku ne xelkê Efrînê ne lê waliyê Hatayê ji wan re li Efrînê malan ava dike. Mezintirîn mêtingeh, mistewtane, li herêma Efrînê mistewtana bi navê Çiyayê Xewnan e. Sala 2010 hatiye destpêkirin. Rûberekî berfereh ji Çiyayê Kurmênc ji herêma Efrînê girtiye. Xwedî pêgeheke stratejîk e ji ber ku raserî bajarê Efrînê ye. Ew di navbera navçeyên hêzên Tirkiyê li gel grûpên çekdar ên alîgirên wê de ye. Li aliyê din jî navçeyên hêzên hikûmeta Sûriyê heye, bi taybetî li her du bajarokên Nubil û Zehra. Li aliyê sêyem jî navçeyên YPG hene li Til Rifet û Tir Cemalê. Fikra wê projeyê ji aliyê çekdarên Cebhe Eşşamiyê ve ji bo hikûmeta Tirkiyê hate pêşkêşkirin. Ji bo vê projeyê jî Bi hezaran darên zeytûnên herêma Efrînê û meyweyan hatine qutkirin û birîn. Grûpên çekdar çend gundên nimûneyî ji bo xwe û malbatên xwe yên xelkên hawirdeyên gundewarên Şamê, Homs, Deraa, Hema û çend navçeyên din yên rojhilatê Çemê Furatê ava kirine. Yek ji wan projeyan gundê Kuwêtî ye. yan jî Kuweyt El Rehme ye. Bi alîkariya komeleyên bi navê Komeleya Şama Xêrxwazî û Mirovî û Komeleya El Rehme ya Cîhanî bi alîkariya rêkxistina Desteya Hawarçûna Mirovî ya Tirkiyê hate avakirin. Heta destpêka Adara 2022 bêhtirî 600 malbatên çekdarên Hemzat Cebhe Eşşamiyê li komelgeheke Mistewtaneyên niştecîbûnê li navçeya Çiyayê Xewnan li Efrînê bicî bûn. Rûberê projeyekê ji wan mistewtaneyan 12 hektar in. Rûberê giştî yê projeyê bi navê Çiyayê Xewnan jî gihîştiye 122,533 metre çargoşe. Proje li ser sê blokên niştecîbûnê hatiye dabeşkirin. Di navbera her du blokan de 30 kîlometre ber bi başûr ve hene. Li her blokekê jî du dibistan, du mizgeft, navendeke bijîşkî, navendeke polîsan, şeş park, hejmarek ji bîrên avê û hewzekî avê yê sereke jî heye. Rûberê 400 metre çargoşe ji bo her wehdeyekê niştecîbûnê, ji bo her malbatekê hatiye veqetandin. Her şuqeyek jî ji sê odeyan pêk tê. Proje ji 5000 şuqeyan pêk tê. Heta niha hezar xanî hatine avakirin û mal jî ketinê. Kî sûdê ji wan projeyan dibîne? Bêhtirî 70% ji kesên ku sûdê jê dibînin çekdarên ser bi Tirkiyê ve û malbatên wan ve ne. Kêmtirî 30% jî beşek ji çekdarên berê û malbatên wan in ku ji navçeyên din ên Sûriyê li Efrînê hatine bicîkirin. Ji xeynî çekdaran beşek ji wê projeyê ji bo sivîlên li derveyî grûpên çekdar jî hatiye terxankirin. Beşek jî ji bo rêkxistinên hawarçûnê û alîkariyan e weke rêkxistina Şam a Xêrxwazî û Mirovî. Her blokek ji bo grûpekê hatiye destnîşankirin. Her grûpekê jî di navbera 60 heta 240 perçe zevî wergirtiye. Rûberê her perçe zeviyekê jî 400 metre çarkoşe ye. Destên neh grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve di avakirina mistewtaneya Çiyayê Xewnan de hene. Kî ne ew grûp? Yek, Cebhe yan jî Ceyşul Îslam e. Grûpa duyem Firqeya Sultan Murad e. Grûpa sêyem Firqeya Melik Şah e. Ehrar El Şerqiye grûpa çarem e. Grûpa pêncem Ceyş El Şerqiye. Şeşem Firqeya Hemze ye. Heft. Firqeya Sultan Silêman Şah e yan jî bi navê Emşat tê naskirin. Heşt firqeya nehem e û firqeya dawî jî ku destê wan di avakirina van mustewteneyan de hene, malbatên wan tê de hatine bicîkirin, firqeya El Cebhe El Şamiyê.